Em merkeza genimiya Tirmespiyê ne. Em xebîrên xurfe ne, em xurfe xibre ne. Mûsim îsal ewilî em baş bû, me hêvî bû ku baş bê û şînî qenc bû gelekî. Vê tariyê ji hinek şewb çêbû. Germ hat, ew li barana zêde hatî û piştî wê re mubaşereten germ hat, hinekî şewbî. Me digot qey wê zêdeyî çilî birê, sihî birê, a niha 25 a dibirê ya gelek sihî dibirê, kêm dibirê hinekî. Lê tiştê ku bêtir tade çêbû, ev şewata hayî ku di mintiqeyê de çêbû gelek tade li muzara hat, felah hat, tadeya zêde bû, tiştekî ne baş bû û akîd e şoyê tixrîbê me tixrîbê tê de hebû. Elmuhim ê me niha vêca em dikirin, em dikirin kiryariya me meşeyê xwe ê felah meşeyê xwe tênê ji daîreyê zîraa ji irşadiyata ji saziyê me zîraa ji tênin li vê dê jî mîcaza dine wanê û em gelê wan stîlam dikin. Xebîr wê navê xebîr ê ser eynadin wê çê eyna xwe ênê mestara weke vêna wê bênê û dê xurfa siriyê siriyê wê xê di qet wê qetekî dê me qetê dî cem xwe tênê wê reqemê diyê de ser wê reqemê em nizanin kî ye em vêca dirabin cezeyênin dixine cihazê broiler de cezeyênê ji me re heta dimênê ji xwe rê 50 gramî heta 60 gramî em tênin ser mêzînê mêzîn dikin çiqas wezna wê ye weke vê eyîna mesandiye 71 wezna wê nake em ê ji ramê xwe jê feqetênin û em dixesimên li ser nisbayê de dê me nisba jirama dê me nisba şewaba dê me ser wî esasî em derecê dihedidin dereca yekê bê ya dudua bê ya siya bê ya çara bê em dihedidin niha nisbekî salî eyne tê ji me re cedwa de nisba cê biçikî dua de zêde ye lê dereca wa dinizlênê piştî me derece dayê de em didine cihê fatora got nazimênê fatora pê nazimênê carekî vegerîne seriya wraqê wayî kertê qapanê wa pê vedikê û didê xurfa muhasebe xurfa muhasebe ji wê hesibênê ka mesela fatora çiqa pere girtine û dî heta pere werin wê dine felah. Navê me Yasir Abbas Şwêş ji Behcêr im. Ewlî sperkirina ser vî mûsimî alim gelekî niha ser vê şewtanê alim ji pireze bê û hê ewelê mûsimê ye. Wextê ewelê mûsimê jî mûsim nebe meza mûsim pere nebin îsal alim çawa vê îsal xwe derbas kê heta zistanî û heta mûsimê werê û îro îmkaniyatê alimê nînin îsal ku dîsa erda biçênin dîsa tirs ketiye dilê wan nake de ser vê şewtana du sala va mûsim ji alimê re nehat. Ev şewtana ku kete vê bajarî de ji aliyê Ereba pê ketî heta hudûdê Tirka ji dêrna qulinga va ew agir erdê alemê şewitandina ka vê çawa mesela weke va însanan wê ewdênin bizirê wa biewdênin çandiya wa biewdênin qewetê bidine wana kê dilê wa xweş bikin ew tiştekî ji wa re bikin ku ji bo sala werê ku vê erdê xwe biçênin. Alim niha hêvî me ez dibêjim kes nema îsal erdê xwe çênê ji tirsa. Çima yani ev du sala nehatiye alima got xisê bi melayîna dixisirê weke îro ê me ez teqrîben 90 çuwalê min şewitê. 90 çuwalê min şewitê ne hindike behcêr ev qa şewitê yani. Agirê got cem ji nebûa hat hate behcêr kete beyazê de qulubê pişêrîkê ji gundikê Seyîd kurê pirêva ji wê alî ve derket. Alema vê çawa bî yani wedeyê vanakê. û ser va derasa yani îsal yani derasek xuya nedikir ku îro ku em derasekî xwe em bixine nav erdê xwe de ku em erdê xwe em xilas kin ji vî agirî ji vî alema ku bela xistine nav vî erdê me de û şerê me kirin. Û ser va mesela va îro va qatira em dibêjine wa nake ji behcêr heta vê lê dawa 200 hezarî me dikin. Û 150 hezarî dikin. Em ê ka me ça vî halî kin yani genim jî nema. Yani heqa mesela va seara ser va seara me ser va derasa derasa zû nehatin. İsal em derasekê digeran ku wer bikevê nav erdê me de nebû. Ku derase ketibana nav va erda de ev agir çê nedibû. Ê agir biçek şewitî ban êdî tefan bana. Û etfaiyê me ca teqsîr nekin bi rastî bes xibreta wan nakê gelek nebû. Xibreta wan nakê yani gelekî kêm bû. Yani mesela agirê got şewitî çûn av pê de ku yaxî dera ku werin. Agir pê ketiya yanî û giha ba newî tê belkî ev mileta xwe nehatine şewitandin. Yanî yê xibretê me ji ber atfayî re ji wa re divê, xibretê ji bo derasê ji wa re divê. Derasa çima heta niha derasa xuya nake. Di derasa de erd jî şewitî, derase jî nîn. Niha em derasa digirin, derase dest me nakeve. Û ka bi ser vê germî em dixwazin vî miletê ve ne ewê ku xisirîn û hema bi zirê wan nake ji wan re bawdin heqê ajotina erdê ji bo îsal dîsa heyata xwe pêş bikin. Niha alimê ku bizir bi deyna anî ê ku traktor bi deyna ajont û îsal ka alimê çi şixulê. Îsal miletê me miletê Cezîrê Rojava û xaseten ser vî mûsimî ye ku mûsim newê xwedê talan kirine. Zehmet e yanî. Alim hev bê meselê çê tiştekî kirê bêjê heta mûsimî. Ê deynekî pê bê heta mûsimî. Bê wa mûsim jî çû û alim jî kay çawa meselen ê xwe wed'ê xwe zebiteyne. Bêje em gelekî hêvî ne ji miletê Rojava re û ê hikûmetê re ku vê misaedeyê ku ev ê ku erdê wa şewitîne. Û li jina bê werin meyzên va erda meyzên çiqa şewitiye, çiqa mesehe şewitiye. Hema yanî heqê bizirê wa nake, tovê wa bidina wa nake xwe rakin. Bo ne wilo bê zehmet e îsal alim erdê xwe biçwêne ku heta ev mesele wilo ya yanî sibe dîsa ku biçên û dîsa agir bikeve nav erdê alimê de zehmet e. Me xwîna xwe xisêde, me çû me semad me kirîna, me derman kiriye, me filan kiriye, hawa me çişek nedît. Ji 90 çiwalî maye 25 çiwalê. Ka Xwedê çawa kê û hêviya me Xwedê û hêviya me hikûmeta Rojava ya Xwedê ku şoyê me pêsirî û saet xweş.